ڕۆناک و تاری هەڤال مەیزێ جیهان ئیرۆ دبەند و پەرچە و دۆزە لە ئالیکی شەفەق هەلدا لە ئالیکی ڕەش و لۆزە شاهینشاهێ سەری تاجا زێڕین و گەوهەرێ لالا بە کورک و ئەتلەسێ سۆرە سوارێ چیلەکی بۆزە لە هاویر لەشکەر و تیپ و سوار و تۆخ و ئالانە ژە ئالی ڕۆژهەلات دەرکەت جihê pêlêkî pîroz e ji hawîr tîp û tîrêjên zer û sor têne meydanê şikestî leşkerê tarî ji hevderdan re pîroz e çiya bûn kumbedên zêrîn li bejnê kexmeyê feyrûz hemî candar bihêvîne ne serma û ne bahoz e Biharê xalîça rengîn bi ser qadê de berdaye gul û simbil serî hildan nefel bel bû giya koz e tilûran qid û qişt e bilûra dawar û xo ye cem û cobar dilorênin li jorê keske sorqoz e bi govend û sematên û diçin tev tirhik û katik li tembûrê dixî bayê biharê jare dilsoz e li ber min pal vedaye serbiharê dîlbera nazik perî reng û gulî şeng û şîrîn lêv û şekersoz e meger seyda ji tîr û awirên yarê cegerxwîn e belê pir payedarim ez ku tîr avêj e amoz e